Kurdên Sûriyê û bi taybet yên herêma Efrînê jê re dibêjin lehengê Newrozê. Ji ber ku ew kesê yekê bû ku agirê Newrozê li çiyayê Kurmêj dadabû. Bîlal Hesen ango Çolbir demeke dirêj karê siyasî kiriye lê vê dawiyê berê xwe daye ziman. Heya anha wî heşt pirtûk amade kirine. Hin li ser pendên kurdî ne û hin jî ferheng in. Tevî ku temenî wî 84 sal e. Hîna jî di vî warî de berdewam e. Ge yek bixwaze rojekê miletê Kurd binerxînê, erê kultur giştik dikonê têra miletê xwe binerxînê, bes pend mirêkek tesk û temam e. Gavê tu bixwînê tu wî miletî bi bi hemû di hemû gûça de bi hemû dera de tu nas dikê di çiqas gûç re derbas bûye. Pirtûka wî ya Pîr û Pendî dora 20,600 pendên Kurdî tê de hene. Her wiha ferhenga Kurdî-Erebî ya wî dora 65,000 gotin vedihewîne. Lê ji bo nifşên nû ew amadekariya ferhengeke din dike. Xwendevanê me bi taybet ê Sûriye û ê Iraqê pirrê wan bi erebî xwendine û bi erebî difikirin. Belkî bi erebî dinivîsin paşê dixwazin tercemeyê kurdî bikin. Min ji ber wilo min got gerek e ferhengek erebî kurdî jî di nav destê nivîskara de hebe. Min min ew qamûsa ku kurdî min çêkiriye min hêdî hêdî min wergerand belkî sê meh min re xwarin. Sê meh çar meh. Me hêdî hêdî min wergerandin erebî kurdî. Çolbir dibîne ku firehbûna ziman ji firehbûna têkiliyên gelê wî zimanî tê û ji ber wê jî roj bi roj ferhenga kurdî dê mezintir bibe. Miletek her zimanê wî fere be, tê zanîn pêwendiya wî bi bi her tiştî re zêde bû. Ziman bi hebîna tişta zêde dibe. Gavê tu tu li gundekî rûnê tu tu gund de nebînê amca sed du sed gotinî te yê kurdî hebe ya erebî hebe. Lê her tu didê distînê her tu tu pêşesaziyê pêş de didê her tu têkiliyê pêş de didê tu çi pêş de didê ziman pê re fere dibe. Li Efrînê bi riya alava nivîsandinê karê xwe dikir û piştî hate Almanyayê xwe fêrî nivîsandina li ser kompûterê kir, ji ber wê jî ew çavşikestî nabe ji kar û xebatê. Tu çareserîkê ji muşkîlakê re dibînî, ew çareseriya ji muşkîlak di re dibe muşkîle. Eyn însan wilo di heyatê de ye. Erê îro edebê min heşt kitêbê min hene ez ê çap bikim. Lê ne mana wê ez digînim daxwaza xwe. 100% tiştên din ê werin ber çavê min û gerek e ez bi dû wa dim jî. Kengê tu mir tu ji tu ji afaqê xwe xelas dibî. Tê zanîn ku Bîlal Hesen çend caran ji aliyê hin partiyên Kurd li Sûriyê hatiye xelatkirin û li gelek şev û ahengan pirtûkên wî belav bûne. Tevî temenî wî yî mezin hîna vîna bavê Hozan lehengê Newrozê heye ku pirtûk û berhemên di warê zimanê Kurdî de pêşkêşî gelê Kurd bike da ku nifşê nû sûdê jê wergirin. Maksîm Îsa Orient News, Bonn.